Bêhtir ji 488 welatiyên sivîl di meha borî de li seranserî Sûriyeyê ji aliyê rejîma Esed û çekdarên PYD û grûpên çekdar ve hatine girtin. Heta niha jî çarenivîsa wan ne diyar e. Bêhtiriya rewşên girtinê ji aliyê rejîma Esed ve hatine encamdan. Dora Sûriye ya Mafê Mirovan raporta xwe ya mehane di derbarî girtina bêserûber ya ku ji aliyê rejîma Esed û grûpên çekdar û çekdarên PYD ve têne encamdan li seranserî Sûriyê belav kir. Di raportê de hatiye ku bêhtir ji 488 welatiyên sivîl hatine girtin di meha borî de. Bêhtiriya wan welatiyan ew kesên yên ku li ser bangên rejîma Esed û Rûsya vegeriyane Sûriyê, biriya bingehên wergirtina penaberan. Gelek ji kesên ku hatine girtin ji aliyê rejîma Esed ve ew in yên ku lêborîna serokê rejîma Sûriyê Beşar el Esed bawer kirin û li Sûriyê vegeriyabûn. Li gorî Tora Sûriyê ya Mafê Mirovan belav kiriye ku rêjeya 63 ji sedî ji rewşên girtinê ji aliyê rejîma Esed ve hatine encamdan. Bêhtiriya wan girtiyan ew in yên ku vegeriyane Sûriyê ta ku lêborîna Esed wan li xwe bigire. Erê li gorî Tora Sûriyê rêjeya 19 ji sedî ji rewşên girtinê ji aliyê çekdarên PYD ve hatine encamdan. Ji wan girtiyan rojnamevan û peyamnêrê Arkê Ehmed Sofî ku di 22 meha borî de ji aliyê çekdarên bi ser PYD ve di navbera bajarê Dêrikê û gundê Qesrokê hate revandin û çarenivîsa wî nediyar e. Rêjeya 15 ji sedî ji rewşên girtinê li deverên di bin kontrola çekdarên ku nav li xwe dikin, Desteya Tehrîr Şam ku berê navê wê Cebhet Nusra bûn hatine encamdan. Grûpên çekdar yên bi ser opozisyona Sûriyê ve rêjeya 6 ji sedî ji rewşên girtinê encam dane. Çekdarên DAIŞ'ê 2 ji sedî rewşên girtinê ji aliyê wan ve hatiye encamdan. Li gorî dataya Tora Sûriyê ya Mafê Mirovan rewşên girtinê yên ku li Efrîna Rojavayê Kurdistanê hatine encamdan, Li ser destê grûpên çekdar yên bi ser opozisyona Sûriyê ve di derheqê Endezyar Ebdirehman Îbo ji gundê Gurzîlê yê bi ser Efrîna Rojavayê Kurdistanê ve di bîstê heyva dehan 2018an ji mala wî hatiye revandin heta niha jî çarenivîsa wî nediyar e. Leyla Îsmaîl Qublan welatiya gundê Holîlê ya bi ser Efrîna Rojavayê Kurdistanê ve di sêzdehê heyva dehan 2018an ji mala wê hatiye revandin Ta niha çarenivîsa wê nediyar e. Çekdarên bi ser PYD ve 11 kes li gundewarê Dêra Zorê di 25 heyva dehan 2018an revand û çarenivîsa wan nediyar e. Di 25 heyva dehan 2018an çekdarên PYD êrîşî bajarokê Şedadê yê bi ser bajarê Hesekê ve kir. Di encam de heft welatiyên sivîl girtin û ta niha jî çarenivîsa wan nediyar e. PYD li Reqayê jî 12 heyva dehan 2018an pênc kes girtine û çarenivîsa wan nediyar e. Di 22 heyva dehan 2018an peyamnêrê Arkê Ehmed Sofî ji aliyê PYD ve hatiye revandin û ta niha jî çarenivîsa wî nediyar e. Tora Sûriyê ya Mafê Mirovan revandina Ehmed Sofî wekû yek ji rewşên herî balkêş pesend dike. Ji ber ku Ehmed Sofî tenê karê rojnamevaniyê dike.